Xêr guhdarê hêja, guhdarê Hêvî FM. Ez Jiyan Îlhan û hevkara Mikaçî Esman em ê saeta pêşî ji programa Spêde ya Hêvî FM ji wir pêşkêş bikin. Guhdarê me yê hêja, guhdarê Hêvî FM, em ketine sala xwe yê pêncan de ji aloziya Sûrî û li her bajarê Sûrî şer heye û xerab diçe û bi hezarê mirovan jiyana xwe ji dest dane û penaberî û koçberî li her derê heye û ev demek dirêj ku bandor li van welatiyan dibe û bi taybet bandorek neyînî li ser zarokan heye ku cejn nêzîk bûye wek anha. Belê guhdarên me nî hêja û bi nêzîkbûna cejnê bi taybet ji Hêvî FM em ji we dibêjin cejna we pîroz be. Ji bo em ser vê mijarê bêtir biaxivin bi me re yê rêvebirê Navenda Smart ya Siha Nefsiyê Mihemed Elî Osman tu bi xêr hatiye. Belê birêz Mihemed Elî berê em dest mijara xwe yê sereke bikin dikare ji me re piçikî behsa dema nefsî çi ye û tu ji guhdarê me bîn zanîn bê dema nefsî çi rolê digire. Xwe dam nefsî gotinik fire ye. Yanî gelkî yanî hingî tê gotin tê gotin ji xelkê werê ana ka dam nefsî bê wek emelîk muheddede tişkî wilo mecalkî teng de ye. Bes dam nefsî tişkî gelkî fire ye yanî ana ke hevalek te tengayikê de be tu ziyarakê her cem ev bû dam nefsî. Tu here bin konê eza kesik wefat hebe kesik hebe êşik dîtibe sedmak xwaribe tu here cem Ziyarake, telefonke jê re kit, ew ya navê bû De'm Nefsî. Bes ê mana ke ev ev De'm Nefsî bi şikil am tiştê ki dihêle ev kesê ki çi biçûk be çi mezin be ki zehmetîn dîtibin, acizîn dîtibin, sedmatin xwaribin, alîkariya ji wan tê qedimandin, pêşkêşkirin ji bo ki ji vê hala xwe derkevin ev navê bû De'm Nefsî. Bes wextê em bi şikilkî pisporî, texesusî em behsayê bikin, yanî em karin bêjin ew neşatat, ew icraat ê ku kesin Wek divê muderreb pê radibin ji bo alî van zaroka ya vanê mezin bikin bi şikilkî mumenhec, bi şikilkî ilmî ji bo alî alîkariya we bikin ji vê halê derkevin. Wek zarokê meselen yanî berî şolê heftîkê me me werşak dam nefsî me çêkir ji zarokê Mistewsefa Meyselûn evê ehlê wa hatibûn şewitandin û ê kesê muwezifê di mistewsefê de û zarokê ê ê tarê ê nêzîkî wan a. Ev navê na De'm Nefsî bû, ev bi tişkî texesusî bû. Eno grûpek ji pênc şeş qîz bûn û xort neşatatin muheded bûn. Alîkarî ji wan hat qedimandin rojê sê çar saet ji bo gikaribin yanî ew zarokê sedme xwaribû, êk cayî şewitîbû, êk birî şewitîbûn. Yanî hîn xwe ji ehlê xwe bernedan, xwe ji bavê xwe berneda, xwe ji Metik û xaltikê xwe bernedan. Fe ew reşatê bejwar çêkirin, teyt hêdî hêdî, hêdî hêdî roja ewl roja dua belişîn, teban ser şeş roja bû werşa me, hêdî hêdî belişîn xwe ji ehlê xwe veqetandin, belişîn bêhtir neh xwe berdan nav zaroka, ma inu hîn xwe bernedabûn ji gava belkî mehek ser ehlê wa derbas bûbû, hîn xwe ji ehlê xwe bernedabûn. Fe ev de'mnefsî wextê em şikilkî texesusî bibin eva ye, ema wekî di yanî mecalê de'mnefsî gelekî fire ye, ji ber kesik Nexweş be û dermanî li ti nebe, tu derman jê bibe ke alîkarî jê be ji te ev dermanê nexweşiya te, ev de'm nefsî. Kesik tî bû av dor wî tune be tu avê jê re bibe qedimîne, ev navê bû de'm nefsî. Ev de'm nefsî ev icraat giştik dikevêne bes a texesusî me behsê kir wextê bi terîqak ilmî û menhec hinik pê radibin. Birêz Mihemed Elî, dikare ji me re bînî ziman bê çi bandora cilê neh ser zaroka re ye? Xwe bîn bîra xwe wextê em zarok bûn. Çi bandorayê ser we hebû? Wextê şeva eydê we çekê xwe we dixistin bin belîfê de qûnerê xwe we digot sibê me rabin eyd e. Yanî wextê em xwe têxin şûna va zaroka de em xwe bîn bîra xwe me nas bikin çi bandorayê heye. Yanî zarok gelek carî ne ne bi cila tenê. Yanî mumkin bi şekirkî, mumkin bi qit'ak biskewît yanî tu dikare tesîrê lê bike û tehekumê pê bike heta. Ev tiştê han giştik tesîra we heye. Fe ana ke dibê qey Rêportaj danîbû ser gelek pirs yanî gelek gotin hatin gotin yanî gelek tiştin ez pê aciz bûm hatin gotin. Belê yek ji va tişta wextê zarokeke biçûk got min eyd çênekirî û ez ditirsim ji teqîna û min çekê û cîlê eydê heta niha min nekirîne. Ev zaroka han gotinê ekîd ne ji cem wê nane. Fe ehlê cerîmakê dikin di heqê wê de û di heqê xwe û birê digihevin. Wextê giva gotina wê dielimînin yan ew elimandine di malê diştexilîne yî ku wêna ji wana stendî ev gotina hanê. Eyd çi? Eyd ne dawet e û eyd ne kêf e, eyd ne reqs e. Eyd munasebak e, ziyarat tê de hene, kesên mecdûd ew neytibin em wan bibînin, kesê mane li vê dekê. Yanî ana em dibê wela em eydê çênakin ji ber kesî me li vir nemaye, ji ber wed'ê nexweş e, ji ber nizam çi. Ê kes li vir nemaye, ev kesê mane jî ez wan nebînim qey di eydê de. Wextê ku tu eydê çêneke û tu şekira neyne û tu kulîça çêneke wê kî bê cem te? Û ku bên cem te yanî. Yani nizanim êm wê rojê em şixulê bi mecmuak hevalê em hevdû re bûn got em ê eydê em ê got em ê eydê em ê li hevdû bigerin ê min got baş e bes min got şertkî min heye ez bor bigerim got çi min got vê hûn şekra û şikolata werîn heya ez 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 bor bigerim. Bi rastî yanî belkî salê çûn salê ewil û dudwa belkî me jî ev me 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 dilê me çî nedikir em şekra bînin ji ê mezina ne ê zaroka ê zaroka her divê nesekine yanî divê mewcûd be. Yani şekirê mezna û duya fa mezna divê nesekine eva yani ê biçûka divê nesekine û a mezna jî yani ez divê qey bes yani belkî ev odayê han heya xwedênek heya 4 û 5 salê dijî lo be. Em eto divê eyd em dernekevin negerin divê em çekal xwe nekin divê em nerin malê mervê xwe û dost û hevalê xwe. Na ev tişkî gelkî şaş e divê em ew kesê xwestin me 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 bişkînin û kêfê ji dilê me derxîn na wextê em eydê çênekin me eto Me kî fewal xwe anî. Em ê eydê çêkin û em ê derkevin û em ê bigerin. Em ê ehlê xwe bibînin, em ê hevalê xwe bibînin, em ê dostê xwe bibînin. Wek min got eyd ne reqs e û ne dawet e em bê wela em kêfê nakin. Eyd ne yanî tiştek divê em bikin. Yanî ev kesê dibê em eydê nakin ji ber dilê me çik nake. Nefsa va kesa eyda Newrozê nekirin derneketin. Çima tu li wê dekê tu derket, çima tu li wê dekê tu dibê wela dilê me jêr tune. Nefsa va kesa sibê herin daweta biraqsin. Çima tu li daweta dir diraqisi, tu xwe li erdê dixîni, gava gid bi eyd, tu diwe û eyd û kamê çilo eydê çêkin û kes tune yî û alem safirîne. Yanî mesele ne mesela yanî bêhtir mesela mesela qenaata yî, mesela efkara yî, mesela îdeolojiyata yî, ne mesela en wele kes li vir nemayî ya mayî. Yanî kes nema bi meat û divê em li mala xwe rûnên derî li xwe bigirin û em nema derkevin. Ev derketinê hanê giştik ji me re em kemezin dam nefsî. Wextê tu dir hevalê xwe dibînî, tu dostê xwe dibînî, tu tu kesên te ji ya tên cem te malê, ev ziyaratê hanê, ev ti ke şexs ehlê te gelek ji wan misafir in, hevalê te misafir in. Wextê tu va kesê han dibînî di rova di roj sê rojê eydê de, tu kêfxweş nabi. Yanî wextê ana ji we her du a pirs, hûn kêfxweş nabin vî tiştî. Madem tu kêfxweş bû ev dam nefsî ji te re ye. Yani dam nefsî em behsa dam nefsî kir, dam nefsî ziyaret e, dam nefsî ter hevalên xwe bibîne. Wextê tu li xwe dineri dimrêkê de te çekê xweş li xwe kirin, te tişkî nihir te xwe te xwe cedidandî em dikarin bêjin. Ew dam nefsî ji te re ye. Tu di xwe. Fe çê nabe em vî tiştî bisekinîn. Belê birêz Mihemed Elî Gimbên ser taybetiya cejnê ji ser zaroka. Ew zarokên gi sibeha radibin bi kêf cilê xweşik li xwe dikin û digerin digên devê derîna Li jwar ve dikin dibê me cejn çênekiriye. Bandora vî tiştî ser zarokê çi ye? Yanî wextê anakê gimalik di do tenê yanî wek dibê sadifan de eno derî jwar ve nekirin ya jwar lo gotin belkî adî derbas bi wana re. Bes wextê herin nîvê mala wilo bin bi rastî zehmet e. Yanî hesabê xwe kiriye ferdan 50 şekrî bide hevdu her 20 şekra vegere meselen. Ya her mala dost û merivin xwe hesab kiriye welay eydanyayî bidê dê û derkeve tişkî nedêne ya eno diyafê Tişnanî bin. Yani ekî de tişkî gelkî nexweş be. Bes karim bêkim bêjim bi ixtîsar gunehkî di heqê vî zarokî dikin yanî. Yani tê bîra em berî çend sala merivkî me derba wefat bû berî eydê bi şixulê çar pênc roja. Taban berî vî va bûyerê şoreşa çar pênc sal. Fe rabû ev merivê me ji aîleyê giştî telefonê lê xist got bine kes eydê betal neke ji bo me ji bo bavê me. Bavê me wefat bû rehma Xwedê lê be. Eyd wacib e divê em giş pê bikin. Çawa en bavê me wefat bû em ê em ê şekir bînin ji bo kes nebê wele em ê ji bo we em eydê çênakin. Fena ez bînim a rast wek wana yê wilo yê. Yanî welew çî min wefat bûbe çênabe ez eydê bisekinînim. Ne mişkile yê. Ev mesela wele qehwa teal tenê wê di eydê bidin û evaya evana giş adet in. Wek mesela erbeînî yê wek mesela nizanim çi senewî yê evana giş tek adet in xelkê derxistine. Bileks yanî xelk divê bihewlîn ê gi tengayîkê de yê divê xwe jê derxîne. Ê me em xwe dixin halê de em em li xwe zêde dikin. Ji bedila em alî xwe bikin. Em xwe ji vê halê derxînin, em xwe tê dihêlin em dê na hîn zûyî em jê derkevin. Na çima zûyî? Ez ê di roja ew de bi halê xwe jê derxînim. Belê birêz, ana mê vegerin îsal zaroka vegerin. Gelek malbat cejnê nakin û dibin asteng pêşiyan van zaroka ku kêfxweş bibin bi cejna xwe. Gelo di vê halê de çi rola we heye di derbarî vê yekê de? Û ji dijvan malbata dikaribe çi? Yanî gunehekî gelkî mezin di heqê zarokê xwe dikin. Yanî zarokê wan ê xwe bibînin şikestî wextê di şibakê û di belkona ya di televîzyona de ya li şarê bibînin enola wa cîranê wa çekên hil xwe kirine. Cîranê wa wa digere, cîranê wana wa şekir dipêrene, cîranê wana wa dir dikanê, wa xira dikirîne. Evana giştik bala xwe bid bes wilo çavê zarok te nas bik bê çi şiûrî nabe. Febera ev dê û ev zarok ev dê û bavana xwe têxin şûna va zaroka di wextê biçûk bana ya wextê biçûk bûn û ehlê wa ew ji tişkê herimandin wê çi şiûrî wa be. Yanî dawetik li harê hebe, har giş herê ne ew zarok tenê ehlê wan nerin. Wê çi wedayê va zarok hebe. Ya ti mezin gi dawetik çêbû. Kert ji ehlê te gişar çû ji te tenê re neçû. Welew tu hiş daweta nakî jî wê çi şiûrê te be. Ev ehlê hanê ew dernekevin negerin ev mişkila wan a ye, hurriyeta wa ye. Bes ne ji heqê wa ye zarokê xwe biheremîn ji kêfê ji derketinê. Îmkanatê wan ê madî tune ji wan re cilê neh bikirin ev mewdûek dî ye. Bes divê wana neherimîn ji derketinê ji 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 kêfê. Welew bi tişkî gelkî besît karibin alî wa bikin. Elmuhim bihêlin ev zarok kêfa xwe bikin. Belê birêz serdana di cejnê de serdana malbatan ku adetek ji adatê cejnê ne. Ev jî rola xwe li ser zaroka dilîze. Mero karê çilo ku zaroka ji vê hala ku em tê diesirin bi rewşa şoreşê mero çilo kare va zaroka ji vê halê derxe. Nimana me got eno zarok divê derkeve divê bigere belkî di wextê me de yanî ekîd eyd di guhertin ketiyê de berê mesel me ji kornîş lê dixist em di tariya hala xerbê derdiketin. Belkî ana weda pişkî xeyrî eno zarok ehlê wan nahêlin gelkî dûr bikevin ya eno ev meşakilê han belkî hene. Bes dîsa eno keçikê wek te got ana gavka digot ku ez ji teqîniya tirsim ez zan çi tirsim. Eno ev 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 ji han ehl dixin serê wan adê yanî hîn li Qamişlo ez bê qey hîn teqînî çênebûne. Zarok nehatin xetifandin, zarok hemdile nehatin kuştin, tişt wilo çênebûne. Fe ev tirsa ehl zaroka diçîne yanî alel medel beîd dûr wê tesîrê li wa bike, mumkin siqeta wa bi nefsa wa bikuje, mumkin qeleqek li cem wa çêke, mumkin ev meşakil nefsî wekî di buar çêbe. Ji xeyrî mewdûê en mewdû ne mewdûê en wela nehişt derkeve eydê ji ber vê tirsa han. Ev tirsa han tişkî din hundirî diçîne. Yanî cudayê ji eydê gişî. Fe ê min ji lawkê min emrî çar sal û nîv e. Min jê re got min got eydê ez ê derkevim ez te bi xwe re bigerînim. Yanî beraqe zarok ya ana ke mal ehlê min ez behsa wedayê xwe bikim. Mala bavê min li Tirkî ne, li Mêrdînê ne û mala xezûrê min li Tirkî ne, li Batmanê ne. Yanî ne mala bav li vir ne mala xezûr li vê dekê. Fe ev zarokê min yanî welew mala xaltî ku metika wana fî hal gir hebin li vê dekê. Yanî ne kafî ev zarokê han ji tişkî mehrûm divê tu bi tişkî wî biewdîn. Yanî ez ê bi destî bigirim ez ê herim cem mala hevalê xwe zî bi xwe re bigerînim. Mero kare tiştên kêmanî zerf kêmanî di cem me çêkirin tiştên hiştin em kêmî tiştên ew ji tiştan herimandine bes em ê bihelin cîna di vî tiştî ji zarokan re biewdîn. Feradan ji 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 mala kalik ewd herimî bera her hedîqê ji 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 mala kalkê de herimî bera qe bavî bi xwe re derxîne bera dêyî bi xwe re derxîne bera qe neşatatin hebin wî tevlî wa bike yanî Divê em bedaila bînin yanî ne em rûnên û dest xwe têxin bin çena xwe de û yanî ev ev hala am li cem xelkê çêbûye. Belê birêz Mihemed Elî, te wek ku te anî zanîn destpêkê dibê em dest em ji xwe dest pê bikin heta ku em vê tiştî bavêjin ser zaroka ku ew jî kêfxweş bibin. Yanî gelek mirov ji xwe be. Yanî gava ku meriv di cejnê de ne kêfxweş be ser zarokê jî biekisî wê zarok jî ne kêfxweş be. Gerek tu ji van kesan re min bêjin tu bêjî çi? Ev kesê Yanî ekîd ana zehmet e ehlê merov ne li vê devê zehmet e mirîkî merov hebe di fetrak nêzîk de çûbe. Bes wê çi fêde be gava ez eydê çênekim, ez diyafa xwe neynim, ez zarokê xwe kêf xweş nekim, ez rûnêm li hundir û qehwa teal bidim xelkê û ez yanî wê çi fêde li min be, wê çi fêde li ev kesê dûrî min ketine, ev kesê ez dûrî wa ketime. Ez bê qey bileks yanî em xwe ji vê halê derxîn fitedil kê tê. Û fêde li kê tê? Wextê em muqareneyê bikin û te te xwe di wê halê de hiştiye, te kêf çênekiriye, te xwe di malê de hiştiye, te derneketî, te tişkî li xwe nekiriye û hevala te nefsa zerfê te derbas bûye ji alî zehmetiya de bes çek ji xwe re anîne, kulîçe çêkirine, diyafa xwe aniye, çekên hîç zarokê xwe re kirîne, ji ehlê xwe re û ji birê xwe û xweyê xwe re û derkeve digere. Kî ji we li vê dekê fêdê û kî dixesire? Em ê wilo bihesibînin. Yani ew mesela en wala dilê min çiknake û miriyê me hene û ehlê me ne li vê de nin dilê me nexweş e. Evan a giştik yani efkar in yani erê zehmet e bes çi fêda wê ez xwe di vê halê dibihêlim. Yani ew kesê ku wefat bûye wextê ez lo bikim ez kêfa wî tînim meselen ser wî vê hîdadê dem ya kesê li xerîbiyê ez kêfa wa tînim wextê ez ji bo wana ez eydê çênekim na ez ê ez ê çêkim çê ser xwe bikim. Ez ê xwe ji halê derxim ez ê xwe têxim halê de. Ji ber em xwe ji pirkê derdixîn em xwe dixin nav pirkê de. Birêz Mihemed Elî Gin bên ser ev penaberên ê vê dawiyê ji Hesekê hatin koçberkirin û hatin aliyê Qamişlo de gelek zarokê penabera nefsiya wan a gelekî xerab e. Di vir de mê çilo karibin kêfê têxin dilê wa va zaroka di vê cejnê de ke malbat bi ya ke civak bi. Ê bi xwedê penaber êg hatin Qamişlo ê Hesekê karibê pirê wan a merivê wan hene ehlê wan hene li vê dekê. Fe ez dibêjim yanî wextê ê istiqbala wa kirine wa îtibar bikin ji malê tiştê tiştê ji war ji wa re jî û bi hev re derkevin û yanî îtibar bikin şirîk bi xwe re divê eyda hanê de yanî bileks yanî wextê kesê tenî ehê te misafir bûn ev malbalik malbatik nih li te zêde bû û bileks yanî ji ber la te tenê ba hinik cîranê te çêbûn hinik dostê te hatin hinik merivê te hatin. Yanî êwa zehmetiya wan a ji wan a re û tirsa wa ser malê wan li wê dekê herin, te'dak li wê de li wa çêbibe. Beynema li vê de yanî bi şikl am bîma û mervê wa hebûn, kesê wa hebûn, felhemdulillah kes nema li şar'a, kes nema li çola, kes nema li hedîqa. Ji ber hebûn ehlê wa hebûn, dostê wa hebûn ê gi ew anîn cem xwe, ê gi cî ji war dîtin. Fe ev jî baş bû yanî. Beynema anakê ê Amûdê belkî gelek ji wa Êk çûn ereb çûn wê dekê gelek meselen belkî li wê dekê zehmetî çêbû. Dext ser Amûdê çêbû bi îtîbar Amûdê biçûçik û xelk gelek çûn wê dekê. Bes dexta ser Qamişlo siviktir bû yanî ji Amûdê ji ber xelk pirtir in. Bêhtir mecal hebû gi alîkarî ji wan bê qedimandin. Belê birêz Mihemed Elî me ana henwarekî de ku rola ragihandinê ku di dema cejnê de ku em kêf û xweşiyê zarokar çêkin rola wê heye? Gava gi roja cejnê giş bibin meselen stranê kêfê ji zaroka re û ji mezina re Bibin musabeqat, bibin tiştên terfîhî ji wan re. Ev ê rol hebe gava wek me got guhdarî hebe. Îja nizanim dereca guhdarîbûna xelkê yanî em em nikarin biqeymin bê derecayê çi ye. Bes wek min got wê hebe wê zêde be jî gava guhdar hebin çi çi îzaa be çi televîzyon be. Belê birêz Mihemed Elî gotina te nî dawî ji ji zaroka re ji kesna re ji bo ke cejn yanî tê çi ji war bêje? Xwedê pêşî saeta we xweş û a guhdara jî xweş. Yanî ev tiştê yana min gotin ez ne nih dibêjim bi rastî ev du sal û sê sal e ez va gotina dibêjim û ez gelek rexna li ehlê xwe û hevalê xwe û dostê xwe cayê dikim û ew kesê gi dijî en wela yek eydê çêke ya yek eyd kêfê têd bike wek ez dibêjim ev tenaqudek di mujtemeyê me de heye wek min got wê herin daweta wê herin hefelata wê herin kêfa xwe bikin siwêha êvarî wê kêfê bikin û Çîk bikin. Gi dibi wextê eydê, welle em ê çawa kêfa xwe bikin, mane kes li vir nemayî û mane weda ewlo û mane û mane û hiceta dixînin. Taban êm ez îtîbar dikim hicet in. Ê bixwaze kêfê bike wê bike. Em bende zirûfa bînin, em ti carî kêfê nakin. Û ez bi qey zehmetiya Kurdê Iraqê dîtin berî 10 û 15 sala, yanî ji zehmetiya me gelekî girantir bû û xwe jê derxistin û ez bi qey ana em televîzyonê warnerin kes wek wa kêfê nake. Wek wana seh e. Û em hêvî ne cejnê bên kesê me nî li xerîbiyê em gişt bigên hevdû û cejn veger wek berê. Yanî her venager wek berê wek berê bes yanî em tiştê ji me tê em bikin wek berê. Û saeta we teva xweş. Saeta xweştir belê guhdarê me em bi hêvî ne û gon kêfê û xweşiyê têxin dilê zarokê xwe de. Em ê spasiya birêz Mihemed Elî bikin rêveberê navenda Smart û belê guhdarê me em giyan dawiya saeta xwe pêşî ji programa Spêdeya Hêvî FM.